Ev zarok û ev nifşe çarenivîsa wan çi ye? Gelo ew bêjî ne yan sêwî ne? Li gor yasaya jinanîn û marekirina desthilatdariya PYD'ê li bajarê Qamişlo yan çi ne? Di gundekê nêzîkî bajarê Qamişlo di heyama mehekê de sê jin hatin neçarkirin ku dev ji hevjînê xwe û zarokên xwe berdin ji aliyê PYD'ê ve. Ji berî şeş mehan ve yek ji welatiyên taxa Hilîliyê ya bajarê Qamişlo jî jinekî din anî û bi razîbûna jina wî ya yekê. Lê asayîşa PYD'ê jina wî ya dudê xwest ji bo hevdîtin û lêkolîn digel kir û komîn û asayîş û rêveberiya PYD'ê li bajarê Qamişlo li ser wê malbatê bûne yek da ku wan ji hev bidine berdan û ew jin neçar kir ku dev ji hevjîn û zarokên xwe berde bihaneya yasaya firejiniyê ya li dijî firejiniyê ya PYD'ê li bajarê Qamişlo. Lê wê malbatê li cem xwe ew yasa piştguh kir û dan pê neda û mîna jin û mêr lê li dûrî hev jiyana xwe berdewam kirin. Jin li mala bavê xwe û hevjînê wê jî di nav zarokên xwe de berdewamî bi jiyana xwe didin. Li gorî jêdereke nêzîkî ji wê malbatê ji ARK'ê re ragihand, ew xêzan e, berdewam e bi jiyana hevsergiriyê û niha jî ew jin ducan e. Lê kes nizane wê çarenivîsa wê tifalê. Li gorî yasaya rêveberiya PYD'ê ew jin û mêr ne zewcî ne, ji ber ku berdan bi zora çegê û li pêş Çavên dîdevan û bi serperiştiyariya komîna PYD'ê li taxa Hilîliyê û asayîşa wê ew jin neçar kir dev ji hevjînê xwe berde û ew her du jin û mêre ji hev dane berdan û bi zorê dane emzekirin di bin fişara çega PYD'ê de û êdî zarokên wan bê dê û bav dimînin. Li gorî yasaya ola îslamê ew berdane ne helal e û nadurist e ji ber ku di bin gefa çegê de ye û ew zarok Kurê wê xêzanî ye û bi şir'î ye. Lê li gorî yasaya PYD'ê ew tiştekî ne şir'î û ne rewa ye. Ev zewac li gorî yasaya Komara Sûriyeyê dê zarok bi fermî were tomarkirin ji ber ku zewac fermî ye û çi firtofêl tê de nîne. Pirsyar li vê derê ew ye, gelo çend zarok û çend malbat bi vî awayî di bin zordariya rêveberiya PYD'ê de dijîn û çawa dê têkilî bi wan re were kirin dê çawa jiyana xwe birêve bin di bin yasaya dijî firejiniyê ya PYD'ê li bajarê Qamişlo.